Belê ez benî. Belê hemû talîmatên we hatin bicî ez benî. Lê ku çawa, lê ku çawa ez benî û me hemû talîmat anîn bicî. Wekî din jî emrekî we daxwaziyek we hebe hûn jî kerem kin. Kerem kin ez benî, ez we guhdar im. Ez benî. Girt. Çi ye? Kuadîn? Kuadîn baş kuan. Ev çi? Şewket! Şewket bi qurban ez benî kerem ki. Şewket ev çi ye vir çi dinivîse? Çi ye waliyê min? Ne waliyê min em li şaredariyê ne belediyê ne gere tu li vê derê ji min re bijî başqanan. Ê çi farq dike ez benî tu hem başqanî him jî walî yî. Tu hem başqanî hem jî walî yî. Min çend car ji te re got walîtiyê tu ji min re bijî waliyê min başqantiyê tu ji min re bijî başqanê min. Xwedê hêz bike tu bibî wekîl jî. Wa! Ya Xwedê ji te û ji wê qafê te yê qasê nokê razî be. Gêjo ku ez bibim wekîl, ez ê wê demê dev ji walîtî û başqaniyê berdim. Allah wekîl wê wekîlî pir ji te bê ya. Ez benî wê gavê hewce nake tu dev ji vana jî berdî. Sê meeş, walî, başqan û wekîl. Ez bawer im reîs formulekê Ji bo te bibîne û hewce nake tu dev ji belediye û walîtî jî berdî. Ha, ez hêvî dikim yê bibe. Erê erê dev jê berde. Niha li vir çi dime ji min re bêje. Ew qadin başqanlixî. Ha ev çi ye wisa rêzkirinê yek û yek? Ez benî panela tundiya li hemberî jinê. Di şaredariyê de mafê jinan wê çawa were parastin? Avakirina mala jinan, ji bo aboriya xweser ya jinan avakirina bazara jinan, tenduristiya jinan û zarokan, li hemberî desthilatdariya mêr rengê jinê di şaredariyê de, ez benî, ez dibêm tu dev ji jinan berde, ez qehwekî ji we re bixwazim, ne wisa? Yaw dev jî berde de ev qas kar kirine yan wê bikin? Na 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 nekiriye hazir kirin lê Xwedê li rûyê me keniye û qeyûm hat yanê hûn hatin. Ê paşê jî we got hemû midir û başqanê dayreyan biguherîne min jî guhert erê wele. Aferîm ji te re aferîm. Ha van karmana jî hemû betal bikin lo çi karê me pê heye? Betal kir çû ez benî ha. Ev çi ye? Çi çi ye walî başqanim? Kadın daire başkanı Hasan Kartuşoğlu. Ez berî te got bila ne ji wan be min jî zavê meta xwe kir başqan. Çi? Yanî lê di heya niha ji bo jinan gelekî kar kiriye ha. Mesela di nava belediyeyê de roja yarim altin çêdike û di ser de komîsyona kutilka û di ser de jî serdana zê û komîsyona zêra. Kuro tu ehmeq î. Gêjo! Ana me beledî hildan ha gelê ji me re çi bêje? Piştre biza min bêjim ku mêrekî dane kirine qadin dayre başxanê em ê rezîl bin gêjo. Zû wî karî ji wî hilde bide jinekî. Zû. Ez benî ez dikarim ji dewsa wî de keça me taxe bikim başxan he? Yanî bila dilê wan jî nemîne û meeş jî neçe kesekî xerîb he? Çend heb meaşê wê ye? Yanî çar hebin. Bes e, bes e, bes e. Yo xanima bînbaşî wê rojê hat. Rebenê xwe re du heb dayre standiye nikare teqsîdê xwe bide ew tenê meaşek wî heye. Na na an jî xanima Mîleyê tim midûrê hebû lê bide wî ew jî tenê meaşê. Na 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 hate bîra min. Ew xanima midûra Çalar Bankê heye lê bidene wî. Yo sibê du sibê te dî me çû ji bankê qeredê min re dîstan. Ew jî tenê meaşek e bidine wî bila here. Ê ez benî ez anha zavê meta xwe ji başqantiyê bigirim wê çawa bi sê meaşa aboriyê xwe bike? Wa sê meaşî tenê dimîne? Erê. Na lo vî enflasyonê de sê meaş zor e wela. Ya ev jî ewqas bêînsaf nînin lo. Ew jî bike başqanê komîsyonê îhalê bila. Ha min got îhale hate bîra min. Ya we îhala AVM'ê çawa kir? A ew îhale. Erê. Me ew îhale da ew kesên ku te got. Aferin. Lê ez benî li derdorê dibêjin Ew kesekî lê. Wê demê betal bikin piştre dubare bikin. Betal bikin piştre dubare bikin. Betal bikin dubare bikin lê di dawiyê de dîsa bidin ew. Yo ji xwe gelê me zû ji bîr dike lê. Tu çi jîrî ez benî. Waya Hesen jî digere. Alo Hesen. Hesen ka deqekî, ka deqekî deqekî. Hesen me te ji qandin daîre başqanliyê girt. Kuro deqekî min guhdar bike tamam yaw deqekî yaw zarok ji birçina namirin me te êdî kir başqanê komîsyona îhaleyê. Hesen lê komîsyona min jî ji bîr neke ha 12%. Bi şeref min hindik ku min zêde nego. Eh. Ê tamam. Tamam em ê paşê biaxivin. Haydê xatirê te. Ez berî ez herim ji we re qehwekî bînim werim. Temam yaw xizmeta gel çiqas xweş e yaw.